بنێرن بێچاوە جەندەرمەیەن ترک کۆچبەرên سووریایی ئیشکەنجە دکن و وان ji Tirkiyeyê diqewirînin. Lêbelê Serokkomarê Tirkiyaya dagirker Erdogan dibêje ku koçber bi qîm û reza xwe vedigerin Sûriyeyê. Rewangeha Sûriyayî ya mafên mirovan jî got ku ji serê vê salê ve 3,000 koçberên Sûriyayî bi darê zorê avêtine Sûriyeyê. Her wekî Erdogan li plana guhartina demografîk jî Kurtê û dibêje bi piştgiriya Qatarê nêzî 105 mal li Bakurê Sûriyeyê ava kirine. Lê di rastiyê de milyonek kesên ku vegeriyan e li şûneşêniyên resen ên Efrîn, Serêkaniyê û Girê Spî hatine bicehkirin. Îro roj rêjeya Kurdan li Efrînê ji 120 û li Serêkaniyê jî tenê ji 105 maye û Ereb û Tirkmenên nijadperest ketine malên wan. Çavdêr dibêjin ku piştî Erdogan dengê Sûriyayiyan di hilbijartinên seroktiyê de bi kar anîn. Vêgavê wan diqewirîne û dê di rojên pêş de pêlekê li dij wan bide destpêkirin.